Şerê avê dest pê kir, Kurd çiqas amade ne? Bê ku gotinê dirêj bikim hema sererast bêjim. Li Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Sûriyê çemê Firatê li ber miçiqînê ye. Jiyana 5 milyon kesî di xeteriyê de ye. Gelên herêmê bi xela û tîbûnê re rû bi rû ne. Ji ber kêmbûna rêjeyê avê gelek navendên elektrîkê yên li ser çemê Firatê îro rawestiyane. Li Rojavayê Kurdistanê û li herêmên din yên peravê Firatê bi qasî 5 milyon kes ev mehekî ye bê avin bê elektrîk in. Dîsa li serê kaniyê tam bi destpêka meha Remezanê re hêzên ku herêm dagirkirine av li ser gel birîne. Li herêma Hesekê bi qasî milyon û nîv kes ji ava vexwarinê bê parin, hem jî di meha Remezanê de. Xwedê dijminên bê însaf kirine para Kurdan, dijminên ku exlaq û pîvanên ola xwe jî nas nakin. Ji herêma Rojhilata Navîn bêhna şerê avê tê. Firat û Dîcle her du çemên herî mezin ên Rojhilata Navîn in. Bi hezaran salan e ji nava singa Mezopotamyayê jorîn der dibin, çiqas çem û rûbarên herêmê hene digirin nava xwe, mezin dibin, ber bi Mezopotamyayê jêrîn ve diherikin. Li ser bihurên xwe hem ji xwezayê re hem ji mirovên herêmê re bûne çavkaniya jiyanê. Li peravên van çeman pir medeniyet saz bûn, gund û bajar hatin avakirin. Bi feydeyên xwe bûne wekî şahdamarên welatê Mezopotamyayê. Lê îro ev şahdamar xitimî ne. Em peymanên navnetewî daynin aliyekî. Li gorî exlaqê mirovahiyê tu hêz divê pêşî li van avan negire, ev sûc e, guneh e. Lê dewleta Tirkiyê bi bendavên ku ava kirine, çavkaniya van her du çemên qedîm xistiye kontrola xwe. Li gorî berjewendiyên xwe yên siyasî li hember gelên herêmê wekî amûrekî şantajê bikar tîne. Pêşî berê 30 salan bi avakirina projeyên GAPê zirareke mezin da xwezayê herikîna Firatê. Rêvebirên Bexda û Şamê ji bo rêjeyê ava Firat û Dîcle kêm neke bi Tirkiyê re peyman jî mor kirin. Wekî mînak, li gorî peymanê divê ava çemê Firatê di saniyê de herî kêm 500 metrekûb biherike nava axa Sûriyê. Lê niha di saniyê de tenê 200 metrekûb avê berdidin. Ji xwe Tirkiye çemên Dîcle û Firatê weke avê navnetewî qebûl nake, wan wekî malê xwe dibîne. Bi avakirina bendava Ilisû re rê li Dîcle jî birîn. Vê bendavê bajarê Eskîfê ku dîroka 12,000 salan ya Mezopotamyayê di nava xwe de dihewand da qultand. Ev bi tena serê xwe mijarekê wisa bi êş e ku daristan tev bibin qelem, asîman bibin rûpel jî dîsa têra vegotina wê nakin. Ji bilî kuştina Eskîfê, ziranî ku vê bendava kambax daye Başûrê Kurdistan û Iraqê di astê felaketeke xwezayî de ye. Rewşa Firatê ji ya Dîcle xirabtir e. Bandora zirarên wê berfirehtir e. Ji ber qutkirina ava her du çeman li herêmê hem mirov, hem xweza, hem jî cîhana kuvî bûn qurbanî. Li ser bihurên van her du çeman bi qasî 500,000 hektar erdên çandinî bûn çolistan. Di serî de birinc, çandiniya bi dehan zad û nebatên din bi temamî rawestiyan. Di nava salekî de hejmara dewar û pez ji 30% kêm bû. Her meh bi tonan masî li peravên Firatê telef dibin. Ev meheke navenda hilberîna elektrîkê ya Tebqayê rawestiyaye. Ev jî bandor li 5 milyon kesî dike. Firat her wiha ji bo ava vexwarinê jî tê bikaranîn. Lê îro kapasîteya wî têrê nake. Ji ber dijminahiya bê însafiya dewleta Tirkiyê li Rojava pirsgirêkeke cidî ya elektrîk û avê derketiye holê. Ji neçarî îro av bi konteneran li malan tê belavkirin. Di vê derê de pêwîstî pê heye em çend pirsan ji Rêveberiya Xweser ya Rojavayê Kurdistanê bikin. Di vê rewşa awerte ya di bin tehdîtan de, madem rejîmên Sûriye û Tirkiye dijminahiyê dikin, gelo Rêveberiya Rojava di mijara peydakirina çavkaniyên alternatîf yên enerjiyê de di nava kîjan lêgerinan de ye? Ji bilî bendavên li ser ava Firatê, gelo ji bo hilberîna enerjiya tav û bayê çi projeyên wê hene? Gelo hale hazir ji bo peydakirina ava vexwarinê projeyên demdirêj yên Rêveberiya Xweser çi ne? Bütçeya ku Rêveberiya Xweser ji bo van projeyan amade kiriye çi qas e? Wekî gotina dawî em dibînin ku Îran jî avê li hember Iraq û Başûrê Kurdistanê weke şantajê bikar tîne. Her wiha li Afrikayê jî bendavên ku li ser çemê Nîlê hatine avakirin bi taybetî Misirê gelekî aciz dike. Ev tev nîşan didin ku şerê avê ji niha ve dest pê kiriye. Navenda vî şerî jî wê dîsa Rojhilata Navîn be. Gelo Kurd ji bo vî şerî çiqas amade ne?